Sê heştî 2014 rojeke reş bû di mêjûya mirovatiyê de û ev roje çu caran li bîra Êzidiyan naçitin, ji ber ku di wê rojê de li Şingal bi hezaran ji zarok û pîr û kal û jin û keç û gencên Êzidî bûne qurbaniyên destên tîroristên DAIŞ û niha bi dehan gorên bi kom li Şingalê hene lê weko xelkê Şingalê dibêjin ne bi saxî giringî bi Êzidiyan hatiye dane û ne bi mirinê jî ji ber ku ew gorên bi kom wekû pêtivî serederî digel wan nahête kirin. Bi dîtina min gorên bi kom kel Şingal hatîne dîtin heta niha ne bi tenê li astê pêdivî de giringî pê nehatiye dan belku her hema wekû tiştekî ka xelk pê bête istiqlalkirin hatîne wergirtin. Niha jî de di vî wextê ka me diaxivin jî rojavayê Şingalê çend gorêt bi kom heyne heke hestîkê wan hatîne rakirin çi giyanewera birîn çi hatîne li ber lehiyan çûyîne heta niha nehatîne rakirin. Ew hestîk her Çi nebê bi saxî giringî bi wan kesan nehate dan, her çi nebê piştî bûyîna hestî ku li bin erdê de em hîvî dikin hestî kê di wan bêne rakirin û giringî pê bête dan. Ji layekî dî ve Êzdî dibêjin dema pîtedani bi gorên bi kom nehête kirin û hemû ew gorine bêne windakirin bêguman dê kartêkirineke xerab li ser dosyaya cînosaydê ketin. Hestiyê wan neyêne guhdan, yek neyêt sehne kitê. Ka ew hestî çawa ne, bo hîmayî neyête danîn, ka tiştek lê neyêt, wextê lijnek hat lê nihêrî ev meqbere ya çawa ye, çend tê de ne, da alemek zanebit. Heta vê gavê ne hikûmeta Iraqê ne ya Kurdistanê 5 deqîqe ji wextê xwe nekirine tune. 5 yanî ser tişta hemiyê dê axivit. Dê yek dê hête kuştin Di ser axivin bes 5 deqiqa ji wextê xwe nekirine tune û ser cînosayda Êzidiya û xelkê Şingalê neaxivîne. Niha jî di borîna nêzîkî du salan de hejmareke mezin ji awarên Êzidî di nava kampa de jiyaneke pir zehmet diborînin. Wez'ê me gelekî te'ban e, wez'ê me gelekî bi zehmet e. Hezarê mala li van kampa de heyne bawer bike nesaxê wan Ê mihtacî misteşfeya bawer bike nikarin nesaxê xwe bigihîne misteşfê. Li sê heşt 2014 karesateke hera mezin bi serê xelkê Şingalê de hat û bûye egerê wê çendê ku bi hezareta bina qurbaniyên ewê karesatê li ser destên tîroristên DAIŞ. Niha jî Êzidî daxwaz dikin ku ew gorên bi komê hatine dîtin li Şingalê Giringiyeke mezin ji lê hikûmeta herêmê û cihên peywendiyar pê bête kirin ji ber ku ew bi tenê belgekin ji bo nasandina cînosaydkirina Êzidiyan. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Saet, Kampa Xankê.